Di preskonferansekê de Fermandarê Giştî yê Şerê Dawî yê Tunekirina Terorê Çiya Firat ji bo rojnamevanan ragihand ku Baxozê dawîtirîn deverên DAIŞ'ê ji milê leşkerî de ket û dawîtirîn deverên DAIŞ'ê li rojhilatî çemê Firatê namîne. Mero dikanê bêjê nariyen saqita. نستطيع التأكيد أن الباغوز ناريا ساقطة. Û ev sekinandina yanî niha li vê demê DAIŞ di mihelekî dawiyê de di çemberê de ye. Fermandarê Giştî yê Şerê Dawî yê Tunekirina Terorê tekez kir ku dawîtirîn deverên DAIŞ'ê niha di civekî kêmî yek kîlometrê çarkoşe di bin agirê şervanên Hesedê de ye û astengiya mezin sivîl in ku weke mertalên zitî têne bikaranîn. Û ev nedenê sekinandinê yek jê gelek medenî wekî dir'il beşerî dayîna şixulandin, DAIŞ. Li aliyekî din Fermandarê Giştî yê Operasyona Tunekirina Terorê Çiya Firat anî ziman ku hinek dîlên me di destê wan de hebûn û di nava du rojên derbasbûyî de 10 dîl ji aliyê hêzê Sûriyeya Demokratîk hatin rizgarkirin. Ev di esnayê ku em pêş de çûn me 10 êsîrê xwe rizgar kirin. أثناء تقدم قواتنا استطاعت قواتنا تحرير 10 أسرى من مقاتلينا الذين كانوا أسرى لدى التنظيم الإرهابي. Û me gelek milet jî ji cî ku DAIŞ tê de me rizgar kirin, me anîne ciyên alanên ewle. Fermandarê Giştî yê Operasyona Şerê Dawî yê Tunekirina Terorê Çiya Firat ji rojnamevanan re got ku di nava demeke nêzîk de wê ragihandina fermî ya tunekirina terorê û bidawîkirina operasyonê ji bo raya giştî were ragihandin. Hêjaya gotinê ye ku di hefteya derbasbûyî de Hêzên Sûriyeya Demokratîk dest bi şerê dawî yê operasyona tunekirina terorê li kirbû û Baxoza Rojhilatî Çemê Firatê niha di milê leşkerî de ketiye. Zana Umer Dengê Amerîka, navçeya Dêrazorê.